Yanî ew Êzidî ne û deng dengê Êzidiyan e. Wan denga diçin carika diş Êzidiyan re dikirin. Dema wan denga dikirin yanî ez wê baweriyê de me ew însanê ew mireşehê wan dengê kirî bi ser bikeve ew ê tiştekî ji bo civaka xwe neke. Ew ê tiştekî ji bo Êzidxanê neke. Ji ber denga dikirê. Ji ber însanê deng bikirê Ji bo Êzîdxanê sibe çê perleman jî wekî min deng kirîne û ez bi diravê xwe bi ser keftime, ez ne bi dengê Êzîdiya bi ser keftime. Ji ber vê kê jî yanî em ji bo gelê xwe re bêjin. Yanî te behsê wê kir qanûn, niha qanûna Iraqê de ê dengê xwe bifiroşê hukm dibe yanî. Heke her kesê bizanibe û bihîst deng hatiye firotin, ew însanê dengê xwe firotiye hukm dibe. Ji ber vê kê jî ev însanê evro denga dikirin vî miletî nafikirin, ev vê civakê nafikirin. Hedefa xwe pêk tînin, armanca xwe pêk tînin, bi ser dikevin. Ew milet sibe werê bihîstin, dengê xwe firohta, ew însanê dengê xwe firotî li hepsê de birizihê, yek nabêjê çima. Ew mireşeh jî lê napirsê. Çima lê napirsê? Ji ber bi diravê xwe dengê wî kiriye. Ji ber vê ke jî ev ev xwe tûrê hemi tê hin in. Lê belkî gelê me wisanikê pê nafikirê. Em nabêjin gelê me ne belengaz e milê madî de. Lê milê manewî de û milê îradê de kesek jî nikarê miletê me bixapîne. Û em hêvîdar in di van hilbijartina jî de kesek nikaribe bi dengê wan û kirînê wan bixapîne. Ji ber xefka hera mezin di pişt denga û kirînê de hene. Eger îro ez denga bikirim sibe yek bibihîsê min dengê çend însana kirîne ew însan di dewletê de werin uqûbekirin. Ji ber vê kê jî em ti carî miletê xwe di xeterîka wasî nekin. Em ti carî vê civakê rû bi rûyê dewletê naynin. Ji bo em karibin her kes me nas dike û her kes padê jî nas dike dengê wê, rêxistina wê, avakirina wê ji bo civaka wê ya Êzidî ye, ji bo Şingalê ye. Em jî dibêjin gelê xwe. Yanî însanê di vê derê de di van întîxabata bi ser bikeve. Em baş zanin yanî ferman ji aliyê kê ve çêbû, ferman sebeba kê çêbû, çima ferman hate çêkirin gelê me jî vê baş zanin. Û em hêvîdar in ew însanê bûn sebeb gelê me careka din jî berva bi wan neçê û dengê xwe Ji bo talankirina xwe, ji bo careka dê fermanê vegerînê, dengê xwe ji wan însanan re bi kar neynê. Belê win wek Partiya Azadî Demokratiya Êzîdiya PADÊ we çi hazirtî kirîne ji bo hilbijartina got ev ê heke dengê xwe firoşin hûn pê bidine fêhmkirin hûn fikrê xwe pê bidine fêhmkirin. Yanî nekevine bin bandora çend partîn din de ew partiyên ku dijî Êzidiya xebatê dikin. Yanî em rojana nêv gelê xwe ne bes me ji bo taybetî em gelê xwe hişyar bikin. Gelê me fermana li xwe nonekê, gelê me karibê bi serkeftina padê Ji bona xwe azadiyê, ji bona xwe xweseriya demokratîk, ji bona xwe xetê esas ji bo Êzidiya Êzidî karibin xwe bi rê ve bibin. Yanî em ma hemle dest pê kiriye û mal bi mal em nav gelê xwe digerin. Em wî gelî jî mecbûr nakin dengê xwe bidê padê jî. Em ne ew însan in em malbata mecbûr bikin. Lê em erkê li ser milê me ev e. Em gelê xwe hişyar bikin. Ber ve yanî xetekê neçe ew xet yan jî em bêjin ber ve bi sindoqekê neçe yan jî ber ve bi dengekî şaş neçe civaka xwe nexê xeterêkê de. Ji ber heger îro em bêjin ew însanê bûn sebebê fermanê heger di Şingal de yan jî em bêjin heger dîsa derbasî perleman bûn yanî sitara civaka Êzidî nîne. Yanî eger niha em guhê xwe bidinê tê yanî ez dixwazim vê jî bixim nav de yanî niha em guhê xwe bidin civaka me ya Êzidî li her cihî civak tê tehelandin. Çima? Ji ber li her cihî. Yanî wisa êkî xwe bikê berpirsiyar, êkî wê vê civakê xwedî derkevê, êkî vê civakê şiyar bikê û bikê xwedî îradê nîne. Tenê li kî de hene? Di Şingal de berxwedanî hene. Di Şingal de serbilindkirin, li ser axa xwe jiyankirin, azadî. Însan çiqas bedela li ser axa xwe bide, însan ne poşman e. Bes tu bedelekî li ser axa xerîba bidî, Ew ji bo Êzîdxanê êşika hera mezin e, êşika wekî fermaneya giran e. Ji ber tu derve tê helandin. Yanî em bêjin hanekê belkî gelek Êzîdiyê me ne laci in, nazih in. Yanî ew nazih jî meîşetik, jiyanekê didin meşandin ser wan. Ew her roj şiklekî êrîşê, şiklekî tinebûnê li ser wan tê. Ev hemê Yanî tinekirina civakê, hemû tinekirina Êzîdxanê ye. Lê em jî hêvîdar in yanî miletê me bi rêya padê, bi rêya em bêjin gelê xwe Şingal, gelê xwe rêxistinkirî yanî vê hişyariyê cidî bigire, vê hişyariyê bixe xelek û li guhê xwe bike. Ji ber heger em wekû Partiya Azadî û Demokratî heger em ji bo Êxistina vê civaka xwe bûn. Ega min ji bo miletê xwe bûn, em miletê xwe biêxin, me 24 saeta me yanî ke xebat me ket nedaba ji bo ev civak hişyar bibe, ev civak bibe xwe. Hedef û armancê me yekê ev civak bibe xwe, îdara xwe, eskerê xwe, her tiştê wê Bibêj nava Êzidiya bibê Êzidî xwe bi xwe û destekî ji derve nekevê nêva me de. Em hedef û armancê me yê herê mezin ev in. Em wekû PADÊ karibin vî gelî di nava Şingal de aliyê xweseriyê, aliyê parastinê, aliyê siyasî her tişt îdara wî ji wî ava bikin û em nehêlin Wekî salê derbas bûn 2000 û bêjin sisê, 2014 û her cûr cûrê me êş û ferman dîtîn. Em nehêlibin em pêşiya wan bigirin. Em çi werê xwestin ji bo civaka me em hazir in. Çiqas em bedel jî bidin em gav paş de navêjin. Ji ber însanê îro li ser axa Êzîdxanê, li ser axa bav û kalê xwe şehîd bibe, xwîna wî werê derakirin ji bo cihekî îxanet, cihekî em bêjin bi xiyantî werê qetilkirin yanî werê şehîdkirin ew însanekî êzidî yanî wekû xiyanetekî mezin lê tê kirin. Lê îro ev însanê li ser axa xwe ji bo şerefa xwe, ji bo vegera gelê xwe, ji bo tekoşîna gelê xwe mezin bike çiqas em şehadetê bidin Em ne poşman in û em ê vê rê berdewam bikin ji bo em karibin gelê xwe, pêşeroja zarokên xwe em ronî bikin û axa xwe bi destê dagirkeriyê ve nehêlin. Çi çi ji me tê xwestin em hazir in. Belê. Belê ji bo êketiya Êzidiya hûn hî xurtir bikin taybet her çar partiyên Êzidiya ku hûn her çar partiya bikine yek ku bahweriyeka xelkê çêbibê. Di van hilbijartina de hewldanê dua çêbûne? Ev ne cara yekê ye ev pirs tête kirin. Lê ev ez dixwazim vê jî vebikim. Ji ber rastî jî bi nizba me wekû Êzidiyê em bêjin Şingalê Tifaqiya gelê Êzidî di fermanê de yanî em bêjin sala fermanê de gelek muhim bû ji bo vê civakê. 2018 jî em dema ketîn hilbijartina wê demê jî yanî şahid hene û em bêjin tewqî hene ev her çar partî Bi rêya Mam Zekî û bi rêya xêrxwazên Êzîdxanê ev her çar partî Êzîdiya bûn yek. Bûn yek û li ser wî esasî bikevin dendanê mireşehekî ew du mireşeh yanî bi ser bêxin. Hedef û armancê me wekû Partiya Azadî Demokratî her tim em her sê kursiyê Êzîdiya bigirin yanî. Ev du sal em diçin ber ve hilbijartina. Hedef û armancê me em kursiyê Êzidiya ji bo Êzidiya bihêlin. Yanî kursî em bêjin. Ê kota bin, çi qayîmi bê, her tiştî werê xwestin. Tenê ew kursiyê Êzidiyan hunda nebin, bela nebin, dî me hawil daye. Lê mixabin dî partiyên Êzidiya her sê partiyê dê dîm xwe ji pişt me dane alî. Dîm bi we deqîqa taliya em bikevin mesela bêjin meha întîxabata di wê mehê de em bi tenê hiştine û xwe ji me qut kirine gotine em nikarin vê îtîfaqiyê pêk bînin. Em wekû Partiya Azadî Demokratî ji bo Îtîfaqiya Êzidiya em misteed in. Heta roja hilbijartina jî, roja miletê me çê ser sindoqa jî em ji bo îtîfaqiya wê ev partiyê Êzidiya bin êk û ji bo Êzidiyatiyê em hedef û armancekî xurt pêk bînin, em hazir in. Yanî şahidê îsal jî hene yanî grûpê Êzidiya Yanî tifaqa Êzidiya ji Ewropa xwe hazir kirîn û hatin dîse jî li ba her çar partiya gerihan. Yek partî jî em bûn wekû padê ba me rûniştin. Me got ev wereqê me yê spî ye ji bona civaka Êzidî em yanî datînin ser mêzê û her çar partî çi di wî wereqê de dinivîsin em hazir in ji bo civaka Êzidî. Dîse jî yanî di van întîxabatê ê niha em bêjin di meha pêşiya me de dikeve hilbijartina. Dîse jî ew yanî xêrxwazê di Êzidî ya gerihan li ba wan hizba hemî dîsa wan hizba refid kir. Ew hizbên bêjin nihanekê ji bo êzidiyatiyê xwe min nav dikin û dibêjin em êzidî ne û ji bo êzidiya em kar dikin û di Şingal de ne wan êzidiya careka din jî qebûl nekir ev yanî her çar partî êzidiya bin îtîfaqekê û her çar partî êzidiya bi dengekî û bi rengekî û bi hêzekê û bi gotinekê derbasî hilbijartina bin dîsa wan qebûl nekir. Şahidê vê tiştî hene. Yanî em wekû partiya Êzidiya rastî jî dema em dibêjin partiya Êzidiya ji ber me şehîdê Êzidî tê de dane. Ji ber wê ke jî em ti carî îxanetê li vê gelî nakin. Bere gelê me jî baş bizanbe, miletê me baş bizanbe em heta deqa dawî jî ji bo îtîfaqiya em derê me ji bo her partîkê Êzidiya vekiriye. Em ti carî gav paşde nabînin ji bo Îtîfaqiya Êzidiyê. Belê. Belê taybet di hilbijartina de, em bêjin ne tenê di hilbijartina de jî Tifaqa Êzidiya çendî giring e di vî wextî de? Yanî ji 2014 de lazim bû Îtîfaqiya Êzidî hatibe avakirin. Dema ji her alî ve yanî îxanet hat çêbû û gelê Êzidî di nav de wekû em bêjin wek sêwî kirin, wek ku belengaz ji nedîtî ve xwestin di dorê wê de civakê tune bikin. Lazim bû di wê rojê de Tifaqa Êzidiya çêbûba û Tifaqa Êzidiya negihaba vê rojê Êzidî belav bibe. Niha Êzidî eger em binêrin Êzidî bi xwe bi xwe Êzidî xwe bila dikin. Êzidî bi van partiyê xwe, Êzidî bi van dengê xwe, Bona civaka Êzidiya ji bo gelê Êzidiya gava hera berî ye. Gava hera tu ji bo vê civakê azad bikî, tu mafê vê civakê bidiyê tu vê civakê hunda nekî, tu vê civakê ji qetilama rabikî, pêşiya qetilama bigirî, pêşiya dijmin bigirî, îtifaqa Êzidiya yekemîn ev e, ev lazim e. Lê mixabin yanî ji destê di keftî nav Êzidiya, ji siyaseta qirêja keftî nav Êzidiya, ji hinek însanî xwe firohtî bi sebebê wan însan e ev civaka Êzidî nahêliben tifaqekê, civaka Êzidî nahêliben ê xwe nahêliben ê ketiya xwe ava bikin. Ev jî tinekirina Êzîdxanê yanî. Îro di vê di van de sala de yanî em bêjin 2014 heta 2021 yanî roj bi roj cih bi cih. Êzidî nayêne strandin. Êzidî li her cihî têne qetilkirin, êzidî li her cihî têne hedefgirtin. Însanê ji bo civaka xwe pêşerojê zelal bike, hedef têne girtin, têne qetilkirin. Yanî rojane di di em bêjin li Şingal de ji bo siyaseta wan a qirêj, ji bo îstixbaratiya wan, casûsiya wan a qirêj yanî civaka êzidî tête qetilkirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Her wiha nikê li kampa de hero teyarik lê didê ji bo piştgiriya Tirkiye bikin.